Ez dixwazim hinekî wisa çend tiştên nêrînê xwe yê dema ez ketim hatime Qamişlo du sê tiştan rexne weke Bes em çima li xaka xwe xwedî dernakevin? Çima em hinde ne paqij in? Çima em ne paqij in? Yanî paqijiyê min vê derê nedît. Ji wê yekê jî ez min got ez ê ya televîzyon bê ya jî çend kes bibin ez hevpeyvînek bê ez ê bînime ziman. Daxwaziya min belê daxwaziya min ji hemû gelê me yê bi taybet Qamişlo. Ez tenê Qamişlo vê gava min dîtiye. Ez nizanim neçûme deverê dî. Em xaka xwe paqij bigirin. Axa xwe paqij bigirin. Çopê xwe em dibêjin zibal. Tiştê xwe navêjine erdê. Em ev xaka hewqasî yanî hêja, hewqasî giranbuha gerek mirov her kolanekî wê wisa çawa bêjim zêra mirov dênê. Hemî gulên zêr û hemû tiştên xweş mirov dênê. Ez bala xwe didimê hemû tiştê zibal in. Ne paqijî ye. Em rica ji gelê xwe dikin xaka xwe paqij bigirin. Spasiya we dikim. Jixwe ev rexin hem li ser şaredariyê û hem li ser gel e. Divê her du cî bi hev re alîkar bin da ku welatê xwe xweş û geş bikin.